Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişki birayet rêzdar silavet Xwedê ser hamiya bin her ceyên lê bin dua dikin ji Rabbil Alemîn. Xêrê û bereketê bêxte nav malê tewe de û nav xêzanê tewe de û nav eyalê tewe de. Rabbil Alemîn taet û îbadetê me hemiya qebîl biket û gunehêt me hemiya bixefrînît înşallah amîn. Ev rêke jî Xwedê hez ket me xelekeka nî ya bo hewe berhev kirî, babetekê nî me yê bo hewe berhev kirî. Ev jî em dê behq deyne, dê berê xwe deyne guneha di Îslamê de. Îslametî çawa berê xwe dîte guneha? Taban em wek mirov kes ji me nîne guneha neket. Em hemî muerazên guneha bikîn, xeletiya bikîn. Pêxemberê Xwedê tê nebin ku pêxemberê me sanse bin mirovekî masûm bo ji guneha. Xwedê Teala paraz bû. Yanî pêxemberê me parastî bo ji gunehê. Bes em wek mirov em hemî guneha dikîn. Di hîn sehkînê ku guneh çawa ye Xwedê hez ket babetê me dê ser hindê axivîn. Guneh ew e ku mirov bêemriya Xwedê û pêxemberê bike sala bin. Mirov karekê biket ew kar serpêçî bîtin bo rênmayên Îslamê, bo Quranê, bo hedîsa pêxemberî sala selem. Mirov karekê biket ew karê ew bît çi Xwedê mirov karekê bike ku Xwedê gotiye me neke mirov biketin. Xwedê û pêxemberê gotibûte me neke mirov biket ku ew guneh e. An jî gotiye me bike û mirov neketin ev e guneh e. Yanî bi vî rengî Îslam bêşte te bike û tu nekey ev e bi guneh tête hesêbkirin. Vêca me gunehê tey me du cûre guneha tey. Guneh yê teyê mezin, gunehê tey jî biçîk. Gunehê mezin kîşk in? Gunehê mezin her guneheka tu bînî eva ku Xwedê Teala bê nehî lê kir bît. Yanî nehiya me kir bît ku em wê tiştî bikîn. Her tiştekê ku nesê Quranê, deqê Quranê û deqê hedîsa Pêxemberî Habî sallallahu aleyhi ve sellem got bîtê evî tiştê henê neke. Wekî gotiye la teqrebu zîna. Wekî gotê innemel xemru wal gotê fectenîbûhu. Yanî fectenîbûhu xwe jê dîr bixin. Neke. An jî Quranê got bîtê ev tişte heram e. Îslamê got bîtin ev heram e. Quranê an hedîsa pêxemberî. Di Îslamê de an jî di Îslamê de hat bît got bîtê ev tişte yanî heram e hingî ew ji gunehê mezin in. An jî heddek bû hat bît hed. Mesela got bîtê destê wî birin. Dizîkêre destê wî birin. Katikê destê wî birin ev e hingî gunehê kebaîr in ev e. An jî Xwedê Teala ê ji van de bîte ku roja qiyametê bihête ezab dan. An xezaba Xwedê Teala digel de hat bît wê gunehê. An jî le'net gel de hat bît wekî le'anallahu akile riba. Le'anallahu el-muxennethîn, le'anallahu muteşebbihîne minel-rical. Yanî ew a nefret û le'net gel de hat bîtin. An jî ew bît ku îza ku Xwedê Teala ji van de bît îzayeka mezin bo hat bîtin. Ev ê tenê hemî bêjinê gunehet mezin. Taban gunehet mezin jî heke em seh kênê hindeka hesêb kirî gotî heft in, hindeka gotî 12 ne, Hindeka yê gotî 25 in, hindeka yê gotî heftê ne yê tejmartîn, hindeka heta hefseda jî yê tejmartîn. Me'na gunehê gunehê kebaîr ne gelek in. Ne gelek in, heke mirov pêkolê bike xwe ji wan gunehê mezin dide paş negehin, ne gelek in ew guneh. Sexaîr kişkin gunehê biçîk yanî bêjinê sexaîr ku ev e Quran de hatî gotê ille lemem. Navê hatî ku lemem e. Ev e gunehê biçîk in. Ev gunehê te ew e ku Xwedê Teala wekî wan nebin ev ê di berî nike me behs kirî. Yanî tiştekê ji vana di gel de nehat bîtin ku dibêjinê lemem ku Quranê behsê wê kirî. La gunehê biçîk meselen ew jî gelekê tey mesela boş nimûne nazar guneha biçîk e mirov biketin. Nazar. Bes heke mirov berdewamî da guneha biçîk Dê guneha biçîk dê mezin bibîte kebîre. Yanî heker hindek cara kefte ber çavê mirovî, mirov gunehkar nabît bes heke mirov berdewamî darê hingî dê guneh bîte guneha kebîre. Mesela gavê êk silav kire te wacib e tu bersivayê bijî aleykum esselam ve rahmetullah. Bes heke te bersivayê neda ev e te guneh kir. Ev gunehe guneha biçîk e. Êkî bênişî got elhamdülillah heqê wî ye tu bijî yerhamukallah. Bes heke te negot yerhamukallah ev e te gunehê kir. Tu gunehkar bûyî. Bi çikê ji gunehê bi guneha biçîk. Ne ji gunehê mezin in. Yekî gote te ev çine mal firavînê û tu neçûye firavînê ev e guneh e. Vê tu biçî. Heke te ezra xwe nebît. Bes heke tu neçûyî tu te ezra xwe nebîtin û tu neçûyî tu yê gunehkarî bi guneha biçîk. Li vêrê çimkî keş me nîne ku gunehêt biçîk negetin. Pêxember ya gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Înnallaha ketebe ala bnî ademe hazzuhu mine zîna. La mehalete. Em hemî dê tûj bînê. Bes zînel eynî en nazar. Be çava em berê xwe bideynê eve guneh e em tûj bînê me vêt me nevêtin. Xaseten em ê gavê televîzyone û mobayîle û ev sosyal medyaya Kes ji me nîne tûşî evê gunehê nebît. Elhemdulillah eve ji guneha biçîk. Heke ji guneha mezin bû em da çi kîn? Çi heke guneha mezin bû kes ji me nîne bawer bike ku ji vê guneha biçîk xilas bîtin. Bes em dê bi îstîxfara va înşallah ev guneha henê dê muhawile kên ku bi Xwedê Teala bi me bixefrînîtin. Meselen şeqek te li êkê da te nefsa te çû gelek tiştêd xelet eve hemî ji gunehêd biçîk in. Diviya tu berê wê dirist kê rasta rê key. Ev gunehên piçîk bi çi têne xefrandin? Wextê dibîte Remezan tu rojiya digirî gunehên piçî dixefrin. Wextê tu nivêja bikey gunehên piçî dixefrin. Tu îstîxfara bikey, estexfirullah, gunehên piçî dixefrin. Tewbe gunehên piçî dixefrînîtin. Ev hemî gunehên piçîk pê dihêne xefrandin. Bes gunehên mezin divê tu xwe jê xilas key. Êkî hey ereqê vedixotin guneha mezin e, lazim e xwe jê xilas ket. Lazim e bi temamî xwe jê xilas ket. Naçivîtin tewbe bike, zivrê tewbe bike, zivrê. Eve lazim e tewbe biket xwe jê xilas ket. Kuştine, yanî her yekê tewbaya xas e. Malê heram e. Mesela min malê te milyonek ji te we girt tehda. Ev milyone bûm ne ez çend heca bikem û rojiya bigirim ev gunehe nayê te xefrandin. Dê kengî hête xefrandin? Îlla ez bême nik te milyona te bi dime fite, bêjime bira ev e milyona te an jî gerdana xwe bi te bi dime azakirin. Min parê te yê xwarî. Ez bi tewbeyê îstîxfarê guneh nayête xefrandin. Heqê min ê ser te. Roja qiyametê ez ê talaba vî heqî ji te kem. Ji ber hindek gunehê kebaîr êkî heye şirkê diket. Şirk taban kebaîran e û dê şet agirê cehenemê û dê ji îslamê derkevît. Bes ne gunehê te diyê tey ji gunehê mezin in. Gunehê bo tê te nivîsîn beş îslamê naderkevît. Bisilman e, bi xwe dibawerdar e, bes ereqê vedixwit. Çî di zinayê diketin, çî di diziyê diketin. Eve ji îslamê naderkevît, bes yek gunehkar e bi guneha mezin. Roja qiyametê sera wê dê te îza dan. Îlla eve tewbe biket peşîman bît, hingî dê bîte navbeyna wî Xwedê Teala. Li vêrê em bihên sehkên hindek gunehê diyê tey rastî diberze ne. Hindek gunehê dijî tey ji bilî wan herduka diberze ne. Wekî meselen riya. Êkî hey di karekê law ketin bes bo riya diket. Di xelk methê tû biketin. Êkî hey meselen hizra xelet di bi birayê xwe bisilman be, di bi sehaba betin. Ev vî rengî hindekî tey hesîdî, vil, xil, neviyan, kerbûkîn ê xistiye dilê xwe de. Ev hemî ji gunehan e, lazim e em van gunehê tenê pêkolê bikeyn, çareser keyn, îslah keyn, xwe ji van gunehan xilas bikeyn. Çimkî demê me gelek kêm ê may. Rastî ya giring e em xwe ji van gunehan xilas keyn û tewbe bikeyn û berev Xwedê Teala ve biçîn da Rabbul Alemîn gunehê me bi me bixefrînîtin. Rabbul Alemîn rêka bi me danay. Êk tûşî gunehê bît bo te dergehê vekiriye tu dişê tewbe bikey dê Xwedê Teala gunehê te xefrînîtin. Tûbû îlallahî we tûbû îlallahî tewbeten nesûha. Pêxemberê got raste bin bi xwe bêştê tewbe bike. We seqaletel qulûb em hemî guneha dikeyn jenga guneha dikevte ser dilê me. Lazim e tu siqlê lê dey siqla jengê radiketin. Siqla wê jengê tewbeya îstixfar e. Tu îstixfara bike di gunehê te bo te yêne xefrandin. We heke heqê xelkî ser te hebîtin here heqê wî bo bizivirîne. Guneh rastî musîbetet mezin in. Tu were seh kerê, sera gunehê gelek musîbet serê mirovî tên. Adem aleyhî selatû weselam boçî ji beheştê hate derêxistin? Fîrewn û Haman boçî hatine xeriqîn? Xwedê Teala dibêjtê, Mîmma xetî'atîhim uxriqû feudxilû naran. Gelek mileta milet yê xirab bûyn sera gunehê wan. Sera zînayê ku belave bît, êşêt mezin nav de belave dibin. Sera diziyê êşêt mezin yêt malî nav de belave dibin. Feîden her yekî el cezau min cinsil emel Xwedê Teala uqûbet ketin. Pêtiviya ser me rastî em wek bisilman wextê em tûşî gunehê dibîn divêtin em dergehekê vekeyin bi navbeyna xwe Xwedê Teala. Em tewbe bikeyin, peşîman bîn, nivêja bikeyin, Rojiya bigirîn, taetê bikeyin, berev îqbala Xwedê Teala bikeyin, te guneh kir nivêjekê bike, da Xwedê Teala guneha te bi te bixefirîn. Heger te her guneh kir, bila guneha te ya berze bîtin, ya veşartî bît pêş çavê te alemê neke. Li vêrê em dua dikin Xwedê gunehêt me bixefirînitin û Rebbil Alemîn ji me razî bît, me hemî efû biket û ji dey bawet me hemiya razî bît û Rebbil Alemîn tewba me ji me hemiya qebîl biket. Heta em û hîn xelekeka dî digehîne yek û du. Xwedê digel we bît. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.